Gelo vateya têgeha xweparêzî anjam bibêjin apologiyayê çi ye û di dîroka felsefeyê de bi çi maneyê hatiye bikaranîn bi awayekî kurt di vê vîdeoyê de em ê bi we bidin nasandin. Apologiya yan jî em bibêjin xweparêzî peyvekê yewnanî ye. Di felsefeya yewnan a serdama pêşin de di wateya xweparêziyê de ye. Şîroveyên mirovan yên devkî yan jî em bibêjin yên nivîsandî ne. Mirovên wê demê dema ku hatine sûcdarkirin bi armanca xweparaztinê an jî xweparaziyê apologiyan bikaranîne yan jî wan nivîsandine. Apologiya Sokratesî yek ji wan apologiyayên herî navdar e. Wekî dê zanîn bi sûcê fesadî û ji rêderxistina xelkê cezayê mirinê dabûne Sokratesê kal.